Serokê Herêma Kurdistanê Nêçîrvan Barzanî piştî wergirtina postê seroketî hevdîtina yekem bo derve digel Tirkiye pêkanî. Barzanî piştî geşta xwe ya Bexdayê berê xwe da Stenbolê û digel Serokkomarê Tirkiye Recep Tayyip Erdogan di demeke gelekî krîtîk de hevdîtineke girîng pêkanî. Mijarên girîng di navbera her du lîderan da hatin guftûgû kirin û bo serdemeke nû di pêwendiyên her du aliyan da daxwaz û hêvî bi hev re hatin parvekirin. Hevdîtin bi wateyên girîng tên nirxandin. Pirsgirêkê mezin çêbûn di nava her du hikûmeta de em dikarin bêjin her du hikûmet jî hikûmeta Hewlerê jî hikûmeta Ankara jî dixwaze sayfeka spî veke û îtimada Ankara gelek kur bi hikûmeta Erbilê û bi serok Nêçîrvan Barzanî ve heye hikûmeta Ankara wete li Nêçîrvan Barzanî dirêne deje ev şexsiyetekî wisanekî em dikarin îşbêre bikin. Di hevdîtina Erdogan û Barzanî de ku li qesra Dolmabahçe ya li Stenbolê bi rêve çû bêyî pêşxistina pêwendiyên siyasî û aborî rewşa Îranê jî hate nirxandin. Her du lîder gihîştin wê fikrê da di navbera Amerîka û Îranê da bêalî bimînin. Geşedanên li Sûriye û Rojavayê Kurdistanê jî hatin nirxandin û daxwaza hevkariyê hate kirin bo aramiya wê herêmê. Li aliyê din îddia proseyeke aştiyê bo pirsa Kurd jî mijarekê din bû di hevdîtina Erdogan û Barzanî de. Neçirvan Barzani'nin ziyaretinin denk geldiği günün de ilginç olduğunu. Roja Seredana Neçirvan Barzanî girîtike ji ber ku do nameyekî Öcalan hate eşkere kirin. Peyama Öcalan gelekî girîng e. Proseyekî nîvco li holê û niha pêvajiyekî din bi dînamîkiyên din de dest pê dike. Serokkomar hikûmeta hinek kes şandinê ba hinek kesan. Planêk heye û xuya Barzanî jî di vê planê da ye. Heta 2023 jî de ew planê bikeve merveyetê. Planı hayata geçirmek istiyor. Hevdîtin di atmosfereke germ de derbas bû eleqeya medya Tirkiye û beşek ji medya biyanî jî di asteke bilind bû. Mijarên veguhestina petrol û enerjiyê û hin xalên evlehiyê jî di ajandaya her du lîderan de bû. Mijara ku herî zêde dihata merakkirin jî îddiayên proseya aştiyê bû. Barzanî beriya demekê bo medya Erebî diyar kiribû bi şer û pêvçûnan pirsa Kurd nagihîje encamê û daxwaz jî kiribû da rêyeke aştî û diyalogê bêdîtin. Xelk jî hatina Barzanî bi nêrîneke erênî dinirxîne. Büyük küçüğe bakacak, küçük de Ew têkiliyeka bira bi biraya. Tu fêdeya yên dûr li me nabe û divê em bi xwe bi hev re bimeşin. Fêdeya Emerîka li me nabe û divê li hember hev em rêzdar bin û digel hev bin. ne işi var? Sınırlarımız çizilmiştir. O zaman Dema sînorên me hatine xêzkirin hinek heqên me hebûn lê ew çûn. Niha divê em bi peywendiyên aborî, siyasî bi hev re jiyaneke dabîn bikin. şeyler artık ilişkilerle, boru hattıyla, ticaretle. Vallahi ben kendim de Kürdüm. Doğuluyum. Ez bi xwe jî Kurdim. Dixwazim di her demê de têkiliyên me bi Bakurê Iraqê re baş bin. İnşallah wê baş bibe. Olmasından yanayım. İnşallah güzel olur. Erdogan beriya ku Barzanî were Tirkiye ew weke mêvanekî taybet bi nav kiribû û tevî bernameya xwe ya tijî bi xebatên hilbijartina Stenbolê jî ev roj bo hevdîtina Serokê Herêma Kurdistanê terxan kir. Nêçîrvan Barzanî piştî hevdîtina bi Erdogan re bêyî hevdîtineke din vegerî Hewlêrê. Hevdîtina di navbeyna Serokê Herêma Kurdistanê Nêçîrvan Barzanî û Serokkomarê Tirkiye Recep Tayyip Erdogan da bû yek ji wan hevdîtinên di navbeyna serokan da ku demeke gelekî dirêj berdewam kir bi qasî 2 saetan. Ew jî tê wateya ku mijarên di navbeyna her du aliyan da hatine guftûgû kirin gelekî girîng, dirêj û kûrin. Helbet encama wan biryarên ku hatine standin yan jî mijarên ku hatine guftûgû kirin ew ê di dema pêş de ji her du aliyan ve jî bên hecî bijî kirin. Rawinsteg, Rudaw, Stenbol.